ری هاتنا چکدارên Daesh bû ser bajarê Mosulê li Mosula kevin bazarên Dartaş û landikeran yên cuda cuda hebûne û her bazarek bi navekî hate navkirin û piraniya xelkê Mosulê giringî dane ewan bazarên kevin. Niha û piştî piraniya Mosula kevin hatiye navbirin û cihê jiyarê lê nemay, Dartaşên ew ê deverê neçar bûyne dukanên xwe li aliyê cepê veken û dest bi karê xwe bikin. ما مثل قبل يعني هسه الحاجة تمسك الماضي وەکو berê nîne بۆ نمونە کەرستeyên pêdeviyê gelekî giran kiriye heyvane بۆ me dest nade وەکو berê nîne Xwedê wekîl dikanê me di çi astê debûn û niha di çi rewşê de ne dikana min ya berê nûke çû mal çû mala bapîrê min çû em sekaliya xwe dikinin ba Xwedê. خودی دکانên me berê hatina Daişê gelek baş bû. Tu keşe me tinebûn. Daeş hat û hemû jiyan têk veber. Me dukanê xwe bi cihêj bûne çariyê û dikanên me hemû hatin dizîn û sûtandin. Dartaşên Mosula kevin dibêjin em bûyne qurbaniyên operasyona azadkirina bajarê Mosulê û xanî û dukanên me hatine textkirin û heta niha hikûmeta navendî bi çavê rehmê li me nenêriye. حکوومەتەکە دزیکەرە ئەس بەرپرسم ji axifna xwe حکوومەتەکە دزیکەرە ئەگەر دزیکەر نەبا حالê me ev nedibû nûke min dukan îcar kiriye 500,000 dînaran ez bazirganê cumle bûm nûke kitkite tiştan difirûşim lê dîsan supaj bû Xwedê. صارت معركة تحرير الموصل كنا متأمنين خير دمê dest bi operasyona Musilê hatiye kirin me hezreke baş kir. Me got eger aliyê çepê bi dimahî bêt gera me dihêt belê demê dest pê kir ji mehayekî heta meha heft mûşekek nemaye wan li me nedabît. Hemî çek li ser me taqî kirin. Her çende deverên me 10 Daeş têda nebûn. Zêdetirî pêncî dartaşên Mosula kevin niha niştecîne li aliyê cepê bajarê Mosulê. Ji layekî ve dukan û xaniyên xwe ji dest dayne bi sedema wê çendê ku birdumaneka dijwar li Mosula kevin hatibû kirin û ji layekê dî ve niha kirêçîne di dukanên xelkî ve. Ka we Emer Dengê Emerîka, Mosul.